xwedî ziman. Te li kû te azadî dîtiye? Bersiva min bide û biçe. Welatê min, derfetê bide min ku ez ji xerîban re bêjim va cejn hat, di cejnê de tekê pîroz bike lo. Vegere ku hîna dilê welatê min li ser te heye û nehêle pênûsa helbestvanan li ser te binivîse tu xerîb e. Şoreş e, berxwedan e. Ma zehmet e li ba te tu rastiya xwe biparêze. Bibûre, bibûre min nizanîbû rastiya te ev e. Tenêbûna li bin bişkê baranan de, çavên westiyayî di moziya de û sorbûna çixarê di şevê zistana de û rondikê qerimî li ser riya de, hesreta xewek şîrîn di bin dilopên baranê di manga de, ev buhayê azadiya welata ye.